Rêveberiya Xweser herî dawî pênc alavên nû pêşkêşî beşa şuştina gurçikan a Nexweşxaneya Gel a Hesekê kir. Di vê dema dawiyê de pêdiviya ew ê nexweşxaneyê pir bi van alavan hebû. Ew nexweşên ku diçûn wê derê pir zehmetî didîtin, derfet tune bûn, ev alav li cem wan tune bûn. Li ser vî bingehî Rêveberiya Xweser ev alavên han pêşkêşî wan kir. Nexweşên ku li wê derê tên dermankirin spasiya Rêveberiya Xweser kirin ku dibêjin bi vê gavê re wê barê wan ê riya çûn û hatinê û peydakirina dermankirinê êdî sivik bike. Bînerên hêja ev beşê şuştina gurçikan di nexweşxaneya gel de ye. Berê dihat naskirin ku karmendên hikûmeta Şamê berî ku bikeve li vê dera ev beş birêve dibir. Lê alavên ku tê de bûn alavên pir kevn bûn, ji ber wê jî nexweş girî û gazin dikirin û gelek caran jî dihatin ev alav pê nediketin, ji ber wê jî zehmetî didîtin û berê xwe didan deverên dûr mîna Şam û Helebê. Lê Rêveberiya Xweser piştî ketina rejîma Esed ket nava liv û tevgerê de û ev alavên ku hûn dibînin hin ji wan ku berê li vê de rabûn û him jî hejmara wan zêde kiriye. Li gorî rêveberiya vî beşî ji me re da diyarkirin ku hejmara wan derdora pênc alavan bûn lê niha gihaştiye neh cîhazên ku niha hûn dibînin. Li vê dera jî nexweş gulçikê xwe bi silametî dişon bê ku derkevin biçin cihê dûr. Zehmetî hebûn lê niha rewş baştir bûye çingî ku ev alavên hatine alavên pir pêşketî ne ji ber wê jî dibêjin zehmetî berê hebûn lê niha ew zehmetî jî çûne. Ji xwe wek hûn van dîmenan de dibînin hijmarek nexweş in nexweş in li vê dera gurçikên xwe dişon. Ez Doktor Ebdilnasir im, reîsê qismê Kilya Sinaî min vir. Ev qisim teban dişuxile ji zû de. Hinek mişakilên me hebûn, cîhazên me pişkî kêm bûn li vir. Mewadên me bi zehmetbûn dihatin emlandin. Pênc cîhaz li cem me hebûn, hejmarên nexweşa li cem me pir bûn. Ev heyî demek cîhazên neh jî me re hatine, mewadên me bêtir digihên. Bûn neh cîhaz, nexweş berê du saet dişuştin, ana meselen fetra şuştinê bûyî du saet û nîv û sê saet. بالاسبوع مرتين الاداره مشكوره جدا. Nexweşiya gurçikan bi min re ye, di hefteyekê de du carî gurçikên min têne şûştin. Baş e, ez gelekî spasiya rêveberiya wê nexweşxaneyê dikim. Hemşîreyên ku li vir kar dikin jî baş in. Lê derman li vir kêm in, piraniya cîhazên li vir xera bûne kar nakin. Gelek carî av li ser me qut dibe lê dîsa jî ez spasiya rêveberiya nexweşxaneyê dikim. Bi rastî heger hemû alavên vî beşî li nexweşxaneyê werin sekinandin wê gelek nexweş hebin. Yanî di hefteyekê de 300 nexweş hene yanî wê ev hejmar bi ku ve herin. Erê rast e, hebûna vî beşî ji bo me gelekî girîng e, mînak beriya niha min gurçikên xwe li nexweşxaneya Hikmê dişişt, her carê bi milyonek lîreya Sûrî. Wela merkez baş e. Yanî ti qisûrê tune bes ev derman hebkekî aciziyê dike alem jê aciz. Îca ana xilas ku here bere digişî biger ya binde ya nendê. Tune bi an ha duwek dopê. Da ha ne îca zir hinek ji xwe dikirin 70,000 80,000. Ya wela ez feqîr im nikarim 70,000 bikim. Ez ê ji kur bînim 70,000.